Belê bînerê hêja meşa xelkê Şingalê ji bo piştgêriya Rojavayê Kurdistanê niha dest pê kir. Ji ber avahiya şaredariya gel ya Sinûnê heta çerxerêya Sinûnê wê meşin kerem kin bi me re bin em jî kê çopînin. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bijî berxwedana Rojava! Merhaba çawanî? Ser çava xêrî selamet ser çava. Hûn wek xelkê Şingalê piştgiriya xwe çawa diyar dikin ji xelkê me yê Rojava re? Heke em bêjin tarîxê jî xelkê Şingal û Rojava her pêk ve rabûye. Belê pêşî de ez xêrana we û qinate û qinate we dikim û ez xêrhana wî hevalî dikim însanet vedirê hadir wê ev meşkirî ji ber vî vê rewşa Rojava. Rewşa Rojava û rewşa me pê va girêdayî ye. Belê. Birîna me heta birîna me kul bû birîna wan e, birîna wan kul bû birîna me ye. Em ji vê dirê hadir bûna û ji ber vê rojavê em em van însanetê hovane êrîşê ê hevalê me tin em wan şermazar dikin û em dibêjin ew DAIŞ in. Belê. Saet xweş spas. Ser çavan. Bijî berxwedana Qesadê! Bijî berxwedana Qesadê! Belê bînerê hêja meşa got ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê hatî destpêkirin niha di vê derê jî wê bi daxuyaniyekê bi dawî hê. Daxuyanî jî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve wê hê dayîn em ê bişopînin. Heval em we dawet demek rêzgirtin dikin ser ruhê şehîdan. Em heval Xwedê de dawet dikin. Di destpêkê de em êrîşên dijî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê şermezar dikin. Dema li Şingalê ferman li ser li ser me hate li ser me hatî û dijminê mirovayê ji bo qirkirina û tunekirina civaka me êrîş kirin. Gelê me yê Rojava û hêzên me hêzên wan ên leşkerî bi tevahî bi tevahî hebûna xwe hatin û em ji xeteriya jiyanê rizgar kirin. Ji bo gelê Êzidî û xelkê Şingalê tune nebe bi sedan keç û xortên Rojava canê xwe dan. Axa pîroz a Şingalê bi xwîna xwe av dan. Malên xwe ji me re vekirin û zadê xwe bi me re parve kirin. Di encama fîdekariya mezin a gelê me yê Rojava de me birînên xwe derman kirin û em û me Şingal rizgar kir. Cara yekemîn e piştî fermanekê me dijminê xwe şikand û gelê xwe vegêra cih û warê xwe. Ger îro bi ger îro bi hezaran bi sedhezara însan li Şingalê jiyan dikin, ev bi saya alîkarî û fedekariya gelê me yê Rojava ye. Êrîşa êrîşa li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê heman demê de ji bo dewleta Iraqê jî Ev hêzên ku piştgiriya navdewletî girtine têne hedefgirtin, têne hedefa wan hedefa wan xwînrêjî ye. Dûr an nêzîk dê berê xwe bidin aramî û aştiya Iraqê. Çawa ku tevahiya Iraqê di bin xeteriyeke mezin de ye, Şingala me jî ku beşeke ji Iraqê di nava xeteriyeke mezin de ye. Ji bo vê yekê. Ji bo vê yekê em bang lê tevahî Şingaliyan û bi taybet Êzidiyan dikin nakokiyên fikrî, dijberiyên eşîrî bidin aliyekî ji bo parastina hebûna xwe û pêkanîneke ji bo pêkvejiyaneke li Şingalê bidome, yeketiya xwe çê bikin. Em bang li dewleta Iraqê dikin ku li ser Asasê demokrasiyê û naskirina civakan pirsgirêkên pirsgirêkan çareser bike, bi vî rengî dikare ewlehiya Iraqê pêk bîne. Carek din em bejna xwe carek din em carek din em dibêjin dil û mejiyê me li Rojava ye, ji bo Rojava çi ji me tê xwestin em amade ne. 19 yek 2026 Xelkê Şingalê. Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Belê bînerê hêja xelkê Şingalê bi daxuyanî û meşekê helwîsta xwe dijî êrîşên ser Rojavayê Kurdistanê anîn ziman dane diyarkirin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe heta dosyeka di bimînin ev xweşiya de xatirê we.